Demê nivîserê Kurd bibînîtin ku pêşwaziyeke bi wi rengî yanî li hizrê wi, li bîrê wi yê ku tête darêtin, nivîsîn, tête çapkirin li weşanxana pêşwaziyeke germ bi wi rengî lê tête kirin, girtin lê tête kirin. Ev e bi xwe dilgermiyekê gelek mezin e yanî hindî dî hêzê didete nivîserê Bo ku babetê di hêj quwettir, babetê di ku mefayê we zêdetir ji layê rewşenbîrkirina hizra civaka kurd hêzê jê digirîtin. Ev rojî li vêr elqa amelbendê korek bi wê munasibetê ya pertûkêke me ku hatibûye çapkirin ya helbesta bi navê navê Hestên ji Dil ku pêkhatî li 190 helbesta bû û 216 sehîfe bû. Ew rol wêr e bi hevkarî û piştevaniya Navenda Rêxrawên Demokratiya ser Melbendê Çarê Dihok ve yê Dihok amadekarî hatine kirin, hazirî hatine kirin. Bi rastî spasiya wa dikem. Ev erkê wa daye ser milê xwe, ev zehmeta ku wa kêşay gelek gelek spasiya wa dikem. Yanî ev kor li wêr e ew ro hate girêdan, ev pertûk hate nasandin. Û piştî ku pertûk hatiye nasandin û axiftinê ku hatine kirin ser li wê korê, pertûk dabeşî ser amadebûwa hate kirin, îmza nûser e, her yekî pertûkek gehiştê.